Li navenda bajarê Mereşê ev kesê ku li ber agirê rûniştê navê wî Mustafa Bale û tevî ku li ser ertejê ra 6 roj derbas bûyî jî ew li benda tîmên rizgarkirinê ye. Ji ber ku hin jî zavayê wî dibin xirbeyan de ye. Buraya hiçbir ekip... Di destpêka ertejê de li tevahiya bajarê Mereşê çi müdaxale tune bû. Piştî du rojan li hin cîhan wek şov bo kameramanên televîzyonan hîn xebatên rizgarkirinê dan destpêkirin. Êdî di roja pêncan da min xwe gihand hindê dost û hevalan û bi hewildanên şexsî tîmên rizgarkirinê bo rojekê min karîbû ku wan bînin ser kavilên avahî. Di encama xebatan da xwîşka min sax, xwarzayê min mirî hate derxistin. Lê hîn jî zavayê min bin xirabeyan daye û çi kar bidest ji pisyara me nake. Piştî ertejê desthilata Serokê Tirkiye Tayyip Erdoğan rastî rexneyên tund hatibû. Erdoğan roja înê ev rexne qebûl kiribû û gotibû ku müdahale li gor xwasteka wan bi lezgînî pêk nehatibû. Li gor danên rêveberiya rewşa awarte û felaketê Afatê 12141 avahî hilweşane. Afat her wiha diyar dike ku 22,000 yên Tirkiye, 8,000 yên biyanî bi giştî 40,000 tîmên rizgarkirinê hene. Lê tevî ku hejmara tîmên rizgarkirinê ji hejmara avahiyên hilweşayê zêde ye jî bal dibêje 6 rojin li benda tîmên rizgarkirinê ne. Di vê makîneyekê kar ya mezin were vê derê da ku xirabeyên avahiyên pêşiya me were rakirin û pişt re jî müdaxale were kirin. Em niha hewil didin ku makîneya kar jî bi derfetên xwe peyda bikin. Heya niha çi kar bidest nehatine vê derê û negotine ev çi ye, li vir çi bûye em tiştek bikin an na. Bal hêvî dike ku di demek nêz da tîmên rizgarkirinê werin ser avahiyê wan û zavayê wan ji nava kavilan sax an jî mirî derbixin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mereş.